Hunermenda bajarê Dêrikê, Dêrika Hemko ku niha li Stockholm, paytexta Swêdê dimîne, Narîn Feqe bi xwe ji Rojavayê Kurdistanê ye straneke taybet, klîpeke taybet bi navê Warê Zeytûnan belav kir. Belê Narîn Feqe ye vê stranê taybet li ser Efrînê dibêje. Stran ji helbestê helbestvanê Rojavayê Kurdistanê Mihemed Sîno ye. Berhevkirina muzîka wê jî Elî Şakir çêkiriye. Elî Şakir hevjînê Narîn Feqe ye. Klîp bi alîkariya derhêner Hejar Duhokî, derhênerekî ji Duhokê ji Başûrê Kurdistanê çêbûye. Hunermend Narîn Feqe dibêje, Di vê dema asteng û dijwar de pir hesas ku mixabin hemû hêz li dinyayê pişta xwe dane Kurdan, çi li Efrînê be, çi li Kerkûk û çi jî li Kirmanşanê. Ev klîp diyarî ye ji bo bajarê Efrînê, bi taybetî ji bo canê Barîn Kobanê û Avesta Xabûr dibê Narîn dibêje ku wê ev klîp diyarî wan her du şehîdan kiriye. Ev jî em yekemîn car vê klîba Narîn Feqe di ekranên Rûdawê de dimeşînin, diweşînin yanî.